الحمد لله رب العالمين وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين. Gelê misilmanan emir darê ye. Sal pê salê re tê ye. Em naxwazin inu va sala bi xêrlî derbas bê. Em naxwazin inu li cem Xwedê Teala rindiya ke me yazmîş bê. Çi mana îslamet gelê misilman? Îslam yanî îstîslam. Xwe dest emrî Xwedê Teala de emrî pêxember da berdî. Gule şûrê Xwedê û pêxember kî. Ne tiştî ji te ra bû tu rakî tiştî ji te ra nebû tu ranekî. Îslamet ne wanê gelê misilman. Îstîslam mana xwe teslîmbûn e dest emrî Xwedê û pêxember da gelê misilman. Gelek însan hene me ji îslametê me nêv rakirin. Me nêv misilman in ema ef'alê me ef'alê kufaran in. Serê salê tê ye. Bedelê em bifikirin ino va salek ji emrî me çû. Me çi ji Xwedê re kir, me çi rindî kir, çi xerabê me hebûn em ji to gunan gunê me af bibin, em vî nahesibînin. Em dihesibînin xwe ji serî salê re hazir kin. Ji to zarê xwe re xirê dihûnin. Ji to pîrê xwe re xirê dihûnin. Ji to em heflek û sehreke çê bikin. Va tişta jî kufr e û şirk bîllah e gelê misilmanan. Bedelê em defterê xwe dest xwe kin, yazmiş kin, ka me çi rindî û çi xêrê kirî, em difikirine xwe ji to serî salê re hazir kin. Qimmetil cehl, qimmeh inu cehaletê ye gelê misilman. Xwedê hiş û aqilan win dibê em misliman in ka ef'alê mislimanetî. Ka ef'alê Îslam e? Hûn dibê em ji Xwedê û Pêxember hez dikin, ka hezkirina we ji Xwedê û Pêxember re? Xwedê Teala di Qur'anê me de xwe bînê kafiran mekin. Xwe bînê wan mekin. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê dibê Men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Kî xwe bînê miletekî bike ew ji wan e. Tu naxwazî, dixwazî misilmanan bî xweşbînî misilmanan bike, gula emrê Xwedê û pêxemberan bike. Got heger tu dixwazî kafiran bî ef'alê te ef'alê kafiran in mana xwe. Serî salê re xwe hazir dikin, ser Facebookan dinêrî, ser Whatsappan dinêrî, ser halê wan dinêrî, ser Youtubean dinêrî. Va gişkî ji te re qeyd dibe li cem Xwedê Teala, mefikir Xwedê Teala ji xwe bîr bike. Ji te re yazmiş ke sefheyê te de yazmiş dibe. Ebdê min te çi rewanî kir? Ma tu min wer re gotibû na ya Rabbî haşa. Pêxember wer re gotibû haşa. Hûn çi re ji kafiran hez dikin? Çi ve munasebeyê, çi re îhtîfalê vê serî salê dikin kafir? Eno dibê Îsa kurê Xwedê Teala ne. Îd Mîlada Îsa ye le'no kurê Xwedê Teala ne îhtîfale pê dikin. Wextê te îhtîfalê serî salê çêdikî bi zarê xwe re kêfî te xweş dibe eno Îsa kurê Xwedê Teala tu kifir bûyî. Em dikevine kufrê û haja xwe tine ne gelê misilmanan. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد احصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ew însanê dibê Îsa kurê Xwedê Teala Xwedê Teala dibê çi qas kilmeke zor binê bêbextiya ke li me kirin erd û ezman cê diçirin cebel cêkê hilweşine ji vê kilmê ji devî wan derdikeve. Wextê tu jî îhtîfal dikî ke eno tu dibê Îsa kurê Xwedê Teala ne. Tu bi kafiran teyîd bûyî. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibî got eshaban re got ku wê zemanek were hûn ê pê kafiran û yahûdiyan û mesîhan herin bi hist bi hist bi cil û col bi porî xwe bi îhtîfalatê wan bi sersalê wan her tiştî hûn ê pê wan herine heta xwe di kunî heywanekî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê heywanun dab dikeve xwe ew ê kunê xwe kolay di hindir kunê xwe de haşe dirî û dimîzê û dixwe. Di nêv wê gemarê de. Hûn çiqas binê nêv gemarê de ne û tîza wergê wan jî çiqas zanin kafir va emelî wan ê ney rind e, xerab e, tîza wan e wî emelî bikine. Sallallahu aleyhi we sellem. Va hedîse 1400 û tiştek sal berê got û tebiq dibe li me misilmanan, em bi nêv misliman in gelê misilmanan. Dixwazî mewqifî xwe bêlî bikî? Îslamet be, misilman be dest emrî Xwedê û pêxember ba teslîm be. Xwe teslîme emrî Xwedê û pêxember ke, ne tiştî ji te re bû tu rakî tiştî ji te re nebû tu qebûl nekî. Zarê xwe ho bike, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Di sal danzdeh mehê Xwedê Teala de nimê xwe de tu dibî Qul huwallahu ehed, Xwedê tek e kesî xwe tune. Talê salê jî tu dibî wela kurê Xwedê hene. Va ji to îman e. Ji to tu Qul huwallahu ehed dixwinî, sal danzdeh mehê Xwedê Teala nimê xwe de talê salê jî tu îhtîfal dikî ino kurê Xwedê hene. Haşa we kella, va qewlekî zor e bêbextiya ke li Xwedê Teala ne. Te Xwedê Teala me neke însanê xafil. Ew însanê ku hesabê qiyametê xwe nake. Ew însanê hesabê rê qiyametê nake. Hesabê ku wê rê ku nêv destê Xwedê Tealan da kê bisekinê hesab pî re bibe. Xwedê me bike ew însanê bê îslam, îstîslam, teslîmê dest emrê Xwedê û emrê pêxember da. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.